Mîtanî berdewama hûriyan e. Mîtanî jî wekî kalkên xwe jîr û zîrek bûn. Axa bav û kalên xwe parastine. Paytextê wan jî wekî hûriyan Vaşûkanî ye. Em îro jê re Serêkaniyê dibêjin. Li ser ala wan baskên teyrê baz û di navbera her du baskan de jî roj heye. Li bin baskên teyrê baz jî du kevok û du şêr hene. Cîranên Mîtanyan ên li Bakur Hêtîtî, li başûrê wan Babilî, li başûr û rojavayê wan jî Misirê hebûn. Lê cîranek din ê Mîtanyan heye. Qasîdiyên xweşk û birayên Mîtanyan ên li çiyayên Zagrosan bûn. Babilî têk birin oluşûna wan dewleta Qasîdan a Babilê ava kirin. Ango di împaratoriyên Kurdan demekê bi hev re jiyan. Her wiha pişt re împaratoriya Asûran derdkeve holê û dibe cîranê Mîtanyan. Mîtanî di demekên de axa xwe berfireh dikin û dibe împaratoriyek cîhanî. Bi cîranên xwe ên Bakur, Ango bi Hîtîtan re gelek şer kirine. Caturnayê yekemîn, Pars Tatar, Çavuş Tatar, Artatamayê yekemîn, Çûtarnayê duyemîn, Artaşûmara, Tuşrata, Artatamayê duyemîn, Çûtarnayê sêyemîn, Kurtîwaza, Çatuara û Vaşata ciyar ji qiralên wan ên tên zanîne. Lê qiralên herî zîrek Çavuş Tatar û Tutmosîsê sêyemîn in. Çavuş Tatar û Tutmosîs sînorên împaratoriyê fireh kirine. Di warê baweriyê de ferq di navbera Mîtanî û Hûriyan da nîne. Ji heman xwedawend û xwedeyan bawer dikin. Ên herî tên zanîn Arûna, Nastya, Sûrya û Mîtran e. Navê hîn qiralan jî wekî xweda û xwedawendan hatiye pixaranîn. Mîtanî di warê şer de gelek pêşketî bûn. Alavên şer pêşxistine. Di şer de hesp û makîneyên li du hespan bikar anîne. Vê yekê serdestiyek mezin daye Mîtanyan. Seyîsê Mîtanîyê bi navê Kîkulû di berî Zayînê 1345 de pirtûka perwerdekirina hespan nivîsandiye. Mîtanyan jî mîna kalikên xwe ciyên avê çêkirine û çandinî pêşxistine. Sewalkarî kirine û aliyê bazirganiyê de gelek pêşketine. Lê ji ber ku Hêtîtî zêde bihêz bûne, Mîtanyan bi Misiryan re li hemberî Hêtîtiyan hevkarî kiriye. Prensesa Mîtanî Nefertîtî bi Fîravûnê Misirê Akhenaton re zewicî ye. Wekî kralîçe di asta Akhenaton de bûye. Piştî vê zewacê Mîtanî û Misirî demek dirêj li hemberî Hêtîtiyan alîkariya hev dikin. Prensesa Mîtanî Kelûhepa jî bi kralê Misirê Akhenatonê sêyemîn re dizewîce. Bi vê zewacê re kevneşopiyê dom kiriye. Vê têkiliya di navbera Mîtanî û Misirê de di dema kralê Mîtanyan Tuşrata de jî dom kiriye. Keça Tuşrata ya bi navê Tedûhepa jî bi Amenhotep re zewiciye. Nefertîtî jî prensesek din a Mîtanyan e. Hêtîtan êriş birine ser welatê Mîtanyan lê Tuşrata di vê şerî de Hêtîtan têk birine. Gelek leşkerên Hîtîtan dîl girtine û dest danîne ser milkên wan. Lê qiralê Misiryan jî vala nesekiniye. Piştî bi şer bi Mîtanyan nekariye ketiye du lîstokên cuda. Wê jî keça xwe Pransesa Hêtîtiyan bi kurê Tuşrata yê bi navê Matîwaza re zewcandiye. Bi vî awayî qiralê Mîtanyan, Tuşrata û Matîwaza hatine hemberî hev. Di nav qiraliyetê de nakokî û dûbendî çêbûye. Hêza Mîtanyan hindî çûye qes bûye. Qiralê Hêtîtan êrîşek mezin aniye ser Mîtanyan. Ji ber ku Misirê doza dayî Tuşrata bicih neaniye, artêşa Tuşrata têk çûye. Qiralê Hêtîtan beşek welatê Mîtanyan bi xwe ve girê daye û Matîwaza jî wekî qiralê beşa din a axa Mîtanyan îlan kiriye. Pişt re Asûryan êrîş biriye ser Mîtanyan û dewleta wan bi tevahî hilweşandiye. Di berî Zayînê 1200 de Mîtanî ketine bin destê Asûryan. Qiralê Asûran Tiglat Pileser tabletekê de behsa êrîşek peya berî Zayînê di sala 1114 de têk anî dike. Di tabletê de behsa gelê Kurtî û Qurtî têk kirin. Ev belgeya behsa navê Kurdan dike ya herî kevne. Dema Kurdan di navbera xwe de li hev nekirine, her tim wenda kirine. Ji ber rikêberiya Tuşrata û kurê wî Matîwaza mixabin dijminê Mîtanyan welatê wan dagir dikin. Lê Kurdan ji azadiya xwe gelek hez kiriye. Her tim rêyek dîtine û azadiya xwe bi dest xistine.